Şekir navê Xudan xwişk û birayê min. Min divê ez du giliyê xeverdana Xudan bixwînim û em werin dua bikin xwişk û birayê şirîn û piştî wê em ê bavê me yê ezmana jî bistirînin bi hev re û em ê civînê tesmîlê Xudan bikin. Min divê ez zembûra serê şeşê bixwînim. Zembûra serê şeşê rêza yekê û di duwê ve ez ê bixwînim û paşê ez ê werim rêza şeşê û ya heştê jî. Xwişk û birayê şirîn, birayê me Dawîd, birayê me Dawûd, ew jî weka me mirov bî. Sistatiyê wî çêbûn. Wext hebû birayê Dawûd jî kontakta wî, kaba wî Xudan re hebû. Wextê dua dikir Xudan pê re xever dida, wî jî bi Xudan re xever dida. Lê roj pê rojê çûn, gune, sistatî ketin û birayê me Dawid jî ket sistatiya. Lê wextê dilê xwe vekir ber Xudan, Xudan dengê wî bihîst. Wexta dilê xwe vekir ber Xudan, Xudayê ezmana dengê wî bihîst. Îro em jî wisa. Ez bawer dikim zehf derba jiyana me de çêbûye. Tu nêzîkê Xudan bî, te Xudan qebûl kiriye, te tehm kiriye Xudan, tu zanî çiqas şekir û şirîn e. Lê isa çêbûye tu siz bî, tu ketî û tu dibînî qalibê te, hestiyê te dihelin. Bûna wê tiştê, Dawid hat li ber piyê Xudan û dua kir û gazî kir û dijminê xirab, cin yê xirab. Dijmin isa fikir bûna Dawid anîn, te hêdî jiyan nîne wê tu bimrî te jiyan tune. Lê Dawid wextê dilê xwe vekir ber Xudan. Xudan dengê wî bihîst, şikir navê Xudan. Bûna wê xwişk û birayê şirîn, ez ê bixwînim zembûra şeşê, serê şeşê rêze yekê. Binêre çi dibê. Ya Xudan, bi hirs li min nehêle. Binêre çi dibêje, Ya Xudan, bi hirs li min nehêle, bi xezebê li min nenêre. Binêre Dawid jiyana wî çawa çêbû. Wisa çêbû hêdî nedikarî binêrişta binêra rîmetê Xudan. Isa hatibî ketibî nava sistatiya de nedikarî binêrişta Xudan, nikariya fekira Xudan. Lê çi dibê jî diduê çi dibê? Li min were rehmê ya Xudan. Çinkî ez çilmisî me ji can. Canê wî sist bûye. Were min rehmê arîkariya min bike ez çilmisî me Xwedayê min. Paşê çi divê? Şefayê bide min ya Xwedan. Çinkî, binêre çinkî, çi dibêje, çinkî çima? Dilirizim ez ji hestiya. Ez çinkî hestiyê wî, ez çawa bêjim, direcife. Êdî qewet nemaye nava wî de. Çi bi serê birayê me Dawid hat, arîkariya min bike, hewara xwe gihand Xudan. Xwişk û birayê şirîn, tu jî îro netirse. Çi çêbûye, tu îro bi xema, bi derda, bi rojiya te hatî pêşiya Xudan. Û tu jî dikarî vê duayê bikî ya Xudan. Qey tu nimêja min nabê. Bi hirs li min nehêle. Bi xezebê li min nenêre. Min kes nîne ez hatîme ber piyê te Xudan û li min îro were rehmê Xudan. Ez arîkariya min bike. Hestiyê wî direcifîya xwişk û birayê şirîn. Binêre çarê çi dibe ya çarê de. Ewî tehm kiribî Xudan. Ewî Xudan re xever dida, Xudan pê re xever dida. Binêre çi dibe. Li min bizivire nefsa min xilas ke. Xudan dîsa li min bizivire. Nefsa min xilas ke. Te çawa berê min bi te re xever dida, min dua dikir te dengê min bihîst. Rast e îro ez ji te dîr bûme. Lê dîsa li min bizivire û nefsa min xilas ke. Bûna rehma xwe min xilas ke. Xudan rehme xwişk û birayê min. Xudan rehme. Tu jî dikarî vê duayê înahe bikî. Bêje Xudan li min bizivre û nefsa min xilas bike. Bûna rehma xwe me xilas ke. Çikî rehma wî mezin e. Ew dikare îro te xilas ke. Alêlûya bû navê wî xwişk û birayê şirîn. Binêre şeşê çi dibê? Ji nalîna xwe ez westiyam. Ji nalîna xwe nava birayê me Dawûd e. Hewar hewara xwe digihan Xudan hêdî ez westiyam. Ji girînê her şev şil dibin dûşekê min. Xwişk û birayê şirîn. Tu vê vê tu zanî çawa birayê Davîd dua dikir. Ji girîn her şev dûşeka min şil dibin. Ji hêstirên çava binêre çi dibe? Hêştirê çava şil dibin nivîna min. Nivîna min bi hêstirê çava şil dibin. Wextê îro xelk her kes her mirov şev û roj bizane ketiye sist bûye ji lê dîsa gazî xudan bike xemê te hene kulê te hene. Tu rastî ketî ber xudan. Tu rastî gazî xudan dikî. Tu bi dil û can digirî şev xewa te nayê. Xudan were arî min kariya min bike. Xwişk û birayê şirîn Îsa gotiye negirî ez ê tu bigirî jî ez ê rondikê çavê te paqij bikim. Û Xudan vira rondikê çavê Dawid jî paqij kirin çikî duaya wî bihîst şikir navê wî. Bûna wê xwişk û birayê şirîn binêre ji nal nala xwe westiya hingî dua dikir. Ez ji te dûr bûme ez pîşman bûme arî min bike. Bûna wê xwişk û birayê şirîn Xudan dikare îro destê xwe bavêje ser nexweşiya. Xudan dikare destê xwe bavêje ser hemî xema. Lê xema Xudan tu zanî çi ye? Tu jî bigirî û tu lê vegerî. Tu wextê dil û can lê vegerî, hêstirê çava, wextê nivînên te, dûşekê te şil bin. Xudan ji ezmana dibînî wê ew were hêstirê çavê min û te paqiş ke. Halêlûya. Şikir navê wî xwişk û birayê şirîn. Ez ê bixwînim 80 de binêre 80 çi dibê. Wextê Xudan dengê wî bihîst. Wextê Xudan duaya wî bihîst. Davîd nava wî de şa bû. Xwişk û birayê min yê şirîn wextê em jî sa dua bikin. Binêre Xudan çawa cava birayê me Dawîd da. Yên xirab fikir jê re tanî. Xwedayê te kura ye çima arîkariya te nake? Lê binêre çi dibêje? Ê hûn yên ku xirabiyê dikin dûr bikevin ji min çinkî Xudan bihîst giriya min. Alêlûya. Şikir Xudan re xwişk û birayê şirîn. Yên îro xirabî bi te dike yê xirab. Îro çiqa fikir bûna Dawid anî ez bawer dikim bûna te jî zehf fikra tîne. Isab serê te dike kanê Xwedayê te dengê te nabe. Xwedayê te li kura ye çima dengê te nabe? Lê binêre Davîd wextê bi dil û can hat ber Xudan xwe avêt hewariya xwe gazî Xudan kir. Ê hûn yê ku xirabî dikin dûr bikevin ji min çinkî Xudan bihîst giriya min. Alêlûya. Xwişk û birayê şirîn bidane nehê çi dibe. Xudan bihîst. Lava kirina min şikir navê Xudan. Hewar hewariya xwe Davîd anî pêşiya Xudan û Xudan dengê wî bihîst. Wî qebûl kir duayet min. Alêlûya. Xwişk û birayê şirîn Xudan jî wê duayê te qebûl bike. Fikir neke. Tu jî weke em mirov in. Îro xem û derd û kul Xudan wê rake ji ser me. Lê ya mezin ew e wextê em ji Xudan dîr dibin. Problema mezin ew e wextê baweriya me li xeverdana Xudan nayê wê arîkariya me bike. Problema mezin ew e em nikarin werin ser çûka dua kin, nivînên xwe û dûşeka xwe bi avê bi rûndikê çava bikeve ser Xuda dengê me bibe xwişk û birayê min yê şirîn. Wextê problemek jiyana me de dibe em şûna bên ser dua bikin, lavayê Xuda bikin, gazî Îsa bikin. Em diçin kulê xwe û derdê xwe tesmîlê yekê dî dike xwişk û birayê şirîn. Bûna wê jî Xudan nika dengê te bibe. Xudan nikare arîkariya te bike. Lê Xudan îro li hêviya te ye. Wextê tu xwe bibînî, bi rastî tu jê dîr bî û tu hewar hewariya xwe jî bînî ber piyê Xudan. Ez bawer dikim îro zehf mirov hene. Hestiyê we heliyane ji guna. Hestiyê we wisa lê hatîne, baweriya Xwedê hêdî nakin ketîne. Lê Xudan îro dibêje te, rabe ser piyê xwe. Rabe Xudan gazî te dike xwişk û birayê min. Were ez ê destê te bigirim. Xudan dibê îro dua bike ez ê nuha destê te bigirim. Xudan divê nuha rondikê çavê xwe bîne ber piyê min ez ê te temîz bikim weka Meryem. Rondikê çava hat ber Îsa û girî. Xwişk û birayê şirîn. Maryama Megdelî kifletik zehik gunehkar bî. Zehf tiştê xirab kirîbîn. Ew ê jî weke birayê me Davîd rondikê xwe xwemê xwe hemî avêtin ne li ser dûşeka, ne ser nivîna, lê ber piyê Xwedayê erd û esmên. Wextê rondik li piyê Îsa ket, dilê Îsa şewitî. Dilê Îsa kizirî. Yek heye îro rondikê wê tên ber piyê min û ez ê destê xwe danim arîkariya wê bikim. Amên. Bûna wê xwişk û birayê şirîn. Ez teweqî dikim. Em ê nuha strana 50 bêjin bavê me ya ezmana û piştî wê ez teweqî dikim ji xwişk û birana. Werin ser çûka dua bikin, gazî bavê ezmên bikin wek çawa nuhu zembûra şeş me xwend. Em isa bên ber piyê Xudan bi wê duayê. Gazî gazî hewar hewara xwe bigihînin lava Îsa bikin û Îsa îro wê dengê te bibe. Amîn.